Serokkomarê Tirkiye dibêje divê dahata petrola Sûriyê ji bo bicihkirina penaberên Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê bêxerc kirin. Duh sêşemê Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyê li Cinêfê di lotkeya cîhanî ya penaberan de bang li hêzên navdewletî kir ku pêwîst e ew bi hev re petrola Sûriyê derxînin û bi dahata wê petrolê projeyên avakirina xaniyan, dibistanan û nexweşxaneyan her wiha bicihkirina penaberên Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê xerc bikin. Lê ew ti bersivekî di vî derbarî de nabînin. Her wiha Erdogan amaje bûyê çendê da û got asta me pirsgirêka penaberan bê çareserkirin. Eger ne birêyarênmayê navdewletî be, serbar kir ku giringiya vegera penaberên Sûriyê bo welatê xwe piştî veger û peydakirina cêgiriyê û aramiyê li tevahiya Sûriyê. Aramî bi qasî giringiya aşnavbirina tîrorê ye. Her wiha Erdogan axê vî got jî mana penaberên Sûriyê li welatê Tirkiye neçareseriya takane ye. Serbar kir tevî ku hin welat karînên wan yên madî mezin hene, lê tevî vê yekê jî pêşwazî li hejmarek destnîşankirî li penaberên Sûriyê kirin. Ev daxuyaniya serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan hat piştî ku serokê rejima Sûriyê Beşar el Esed di hevdîtinekê televîzyonî de welatê Tirkiye tometbar kiribû ku destê wê di firotina petrola Sûriyê de heye.